Çiyayê Qendîlê Kanî engînê min kanî Bêje çiyayê Qendîlê Kanî erdalê min kanî Felek hatî bû dêziyê Tu radizî çima dêlî Tu radizî çima dilî Erdalê me hincî wan bû Ew tîrêjê roja me bû Rê hevalê doza me bû Erdalê me hincî wan bû Ew tîrêjê roja me bû Rê hevalê doza me bû. Tarî da fincenge baz bû Xortek çeleng pir delal bû Tarî da fincenge baz bû Xortek çeleng pir delal bû Zavakî destê bêdinê Evîndarê azadiyê bûy Evîndarê azadiyê bû Erdalê me hincî wan bû Ew tîrêjê roja me bû Rê hevalê doza me bû Erdalê me hincî wan bû Ew tîrêjê roja me bû Rê hevalê doza me bû Erdalê me hincî wan bû Ew tîrêjê roja me bû Rê hevalê doza me bû. Ay gelek spas. Rastî jî me bi stranekê li ser şehîd şehîdên Kurdistanê her wiha şehîd Erdal me xwend. Bi vê munasebetê te em hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê bîr tînin. Belê temaşevanên me yê hêjayê li ser ekranên Rojava TV êvara we bi xêr, êvara we bi gul û bi reyhana bê înşallah. Vê xelekê jî programa bernama Tevna Hunerê me li bajarê Qamişlo çêkir. Wekî hûn dibînin em îro li Parka Qamişlo ne bi rastî jî cihekî gelekî xweş li vê dê em dane me bi rastî jî dema em dibînin zarokê me gelê me derdikevin keyf û şahî em jî dibê cihê keyfxweşiya me. Em hêvîdar in em bikarin xizmeta we bikin li hemî bajarên me yên Kurda Rojavayê Kurdistanê seranserê em bêjin Rojava. Vê xelekê jî me li bajarê Qamişlo çêkir her wiha Mêvanê xelika me jî bi rastî jî xortekê ciwan, xortekê ku ev demeke destkarê hunerî dike. Bi rastî jî dema em dibînin ciwanên me, keçên me tevlî programa bernama tevna hunerê dibin, dehqet em pê keyfxweş dibin. Ji ber vê yekê jî me xwest vê xelekê jî em bajarê Qamişlo çêkin. Lê beriya em gazî hunermendê xwe jî bikin, bêguman em her û her spasiya mezin ji bo grûpa me muzîkê îro xwe sor kirine. Xwe kirine kewê gozel dema em em behsa we dikin dikenin keyfa we jî tê û keyfa miletê me jî tê bi rastî jî her demî amade ne û hazir in xizmeta hunera kurdî de saeta xweş mala we ava. Hunermend hunermendê me jî yê vê xelekê her wiha xortekî ciwan me got em ê gazî mamoste Êvan Hisên bikin bi stranê wî yê xweş bila kerem ke. Li pêşta vî çiyayî ya radize li malê. Li pêşta vî çiyayî ya radize li malê. Ez ji bo yarê dimirim, xewna keça fincanê. Ez ji bo yarê dimirim, xewna keça fincanê. Nabe, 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 yar. Yar be te nabe, can be te nabe, hawa be nabe, yar. Te gul neda min canê, dilê mişte ma yarê. Te gul neda min canê, dilê mişte ma yarê. Bêhna gul û rîhana, ji sûretê te yarê. Bêhna gul û rîhana, ji sûretê te yarê. Nabe, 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 yar. Yar be te nabe, can be te nabe, hawa be nabe. Wey, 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 were. Were Îvanê delal. Spas. Gelek, gelek spas. Te bi xêr hatî. Sax be mamoste. Çawanê Xêra te Xwedê te başî? be, sax be Rabbî, Wey deng elhamdulillah. dinê be inşallah. Wey sax be, sax be, Strana serê te sax be. Nemir Beytocan te xwend, ne? Belê, rast. Erê ala bi rastî jî te te gelek xweş got êvan. Sax be mamoste, spas. Te ev êvar çawa dît? Em îro li Parka Qamişlo zarokê me, Walla miletê me te çawa dîtin? Ev êvar xweş e, çawa? Em Çawa gelkî derbas bê te re? Em gelkî kêfxweş in bi dîtina we û bi xwedî em Parka Azadî jî yanî parkek marûf e, xweş e. Bêhna me rolê derdikeve û Bi rastî jî Îvan ev parka li vir hatiye avakirin em bêjin rih berda ser mentiqê. Miletê me, zarokên me, dayikên me, bavên me qesta vê dê dikin. Tu dibînî îro em bêjin bi hezara xelkê me li vê dê dema tên bêhna we derdikeve çitek û lê derdikeve xweş dibe. Keyfa mirov jî tê. Mala we ava destê we sax. Erê wallah yê karê xizmeta miletê xwe bikê, xizmeta gelê xwe bikê. Ev tiştekî her û her pêşketin lazim e ji bo milet, ji bo pêşerojê. Belê tişkî gelkî pêşketî ye. Yanî milet wê derkeve ku? Wê derkeve ji xwe re wê bê vê dekê, bê na xwe derxîne. Yanî tiştekî gelkî baş bû bi rastî ava bû saeta we xweş. Belê Îvan em bên dema te destkarê hunerî kirî Em bêjin yanî tu malbata we de kî bî arîkar bi te re em dikarin hinekê hinekê tu behsa xwe ji me re bikî dema te destkarê hunerî kir û tu bikî bandor bî û malbata we de hunermend hene nînin yanî kî bî arîkar bi te re. Belê mamoste bi rastî ez destpêka mî hunerê ez biçûçik bûm ez temenê yanî sefê çara bû pênca bûm belê. Bavê me, birayê me li tembûrê dixistin û distiran civat digeriya li malê. Ez jî diçûm ba wan rûniştim. Fetira kê wilo bi ser min dihat min rahişt tembûrê. Wilo, e, wilo min wensa xwe pê anî, kêfa min jêr hat, rabû birayê min min elimandim. Birayê te tu fêrê tembûrê kirî? Belê, birayê min û bavê min. E. E. Te jî bi wan re stran digotin te ne digot civat digera? Civat geriya bû, ez çûçik bûm, ez rûniştî bûm. Belê. Piştî wê na wilo guh dan me û ez min berdewam kir û ez di muzîkê de yanî xurt bûm. Ez elimîm bexlemê û tembûrê. E û piştî wê re min dest bi strana kir. Te dest strana kir, dema te stran hilbijartan, meselen niha te stranek ya Nemir Beyto Can xwend, bandora wî li te bî, te xwend, te li kîj hunermendî guhdar dikir wê çaxê dema te te piçûk temenê te em bêjin çar pênc salî? Bi rastî ez li ba wa rûdiniştim yanî stranê ê rehmetiyê Seîd Yûsif lê xistin, yê rehmetiyê Mihemed Şêxo, yanî ê Bêto Can, Ciwan Haco ev stranana lê dixistin. Em jî me li wa guhdar dikir bi rastî. Te li wa guhdar dikir û te ji xwe re ji wa girt. Belê min ji wa girt bes muzîka wek tu bêje hedîs. Erê. Yanî te te nû kir. Te muzîk nû kir. Belê. Ne wek wa digo. Na. Silavê me jî ji babê te û birayê te wa re hene. Her serkeftinê ji te re dixwazin. Em hêvîdar in ji hemî malbatên me û û gelê me bibin alîkar bi zarokê xwe re bi rastî jî huner jî tiştekî gelek xweş e mane. Belê rast e huner çikî gelkî xweş e û gelkî pêşketî yanî wek dibêje ew jî xwendinekê ye seqafetekê yanî. Belê. Eh em hêvîdar in yanî û gi alîkar bin bi zarokê xwe re ku wa pêş xînin Ê van tu yê piçûk yan ji te piçûktir jî? Na ez yê piçûk. Wa tu yê piçûk yanî wek gotî axir enqot wek dibêjin mane. Belê rast. Emrê dirêj înşallah. Sax be sax be. Em her serkeftinê ji te re dixwazin em strana rêzê de ji te bigirin. Belê strana rêzê ya. Te çi hazir kiriye ji me re? Ya bişev pê de ez şiyar im. Ew ya mamoste Ekrem Omerî yê helbestê wî nin. Silavê me jê re hene ji mamoste Ekrem re. Û awazê min in. Em ê keyfxweş bin em ji dengê te bigirin. Belê. Kerem ke. Kerem. Ez bê cî me û bê war im. Ez neçar im bê te yarê. Ez bê cî me û bê war im. Di destê te de hejar im, hejar im. Jiyana bê te nikarim, nikarim. Ez dinalim şev û roja, ez kesekî evîndar im. Ez dinalim şev û roja, ez kesekî evîndar im. Evîna te pir dijwar e, ez hewkarim rajim bar e. Evîn xweş e û humar e, ji ber eşqê ziman lal e. Evîn xweş e û humar e, ji ber eşqê ziman lal e. Bêje pê de ez şiyar im, ez şiyar im. Li hatina te guhdar im. Wey gelek spas. Wey spas mamoste. Te Îvan te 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 piçekê heyecanlî çima? Ê wallah ez ev derba di duayê zer dikevim bi rastî e. Yanî piçikekî wilo mero dile bike. Te hê bêhtir piçikî wilo. Bistevî ne ne tiştek nîne. Belê. Te nas kir. Şebab jî te hemiya nas dikî berê hewa hevre kar jî kiriye. Belê. Erê wallah. Saeta te xweş, stran jî xweş bî, gotinê jî xweş bî. Sax bi Rabbî. Îvan strana yekemîn dema te xwendî kî bî arîkar bi te re û gotin û awazê kî bîn tê ji bîra te? Eh, strana yekemîn min Strana yekemîn te ser em bêjin dema te xwendî te te li kî dê xwend te Na me muzîk bi rastî muzîk vê taliyê xwend. Muzîk te xwend. Ez semaî elimîm vê taliyê min muzîk xwend ji bo ez bielimim nota. Min şeş meha muzîk xwend li ba mamoste Ciwan Cemîl. Eh, silavê me ji mamoste re hene. Erê. Bi rastî min nota xwend bes min berdewam nekir. Min şeş meha xwend û min nema berdewam kir. Te çima dewam nekir? Ê mamoste rewş rewşa borî bû û yanî ez diçûm şixulê xwe û wilo min berdewam nekir. Çi stran bî tê ji bîra te strana te xwendî? Rastî strana yanî min awaz kir. Strana te xwendî meselen cara yekemîn te em bêjin te beramberê em bêjin televîzyonê te xwendî an ku beramberê milet an ku civatkê de derkê de stranê yekemîn te dî welê ji mirov re divê hezret. Strana yekemîn min bi rastî mamoste nayê bîra. Nayê bîra te ne? Na wele na bes yanî strana yekemînî ya min çêkir Belê. ya min awaz danîne ev stran. Temam tişt nabê. Belê. Êvan em bêjin Albûmê te, kasetê te hene? Te çêkirine? Na, te albûmê min û kasetê. Çima gerek te te stranê xwe çêkî, awaz bikî, albûmê te bekere, em bêjin kaset. Belê. Vîdyo klîbekê, stranekê, tu xortekê mesela em bêjin ewela Emrê te emrê dirêj înşaellah. Sax be sax Pêşeroj pêşiya te vekiriye. Belê înşaellah ez ê çêkim yanî em ser dişoxilin. Ew wekî tu dibînî jî yanî rewş aram e, rojava gelek dezgehên me çêbîne, çand û hunerê û yanî muzîkjen zehf bîne, cihê tescîla zehf bîne, em bêjin gelek derfet Çêbîne gerek e. Walla em bi rastî em ser çol in yanî ev di stran sê stran mamoste Ekrem Omerî didime ez awaz dikim jê re. Em ê ji xwe re caz dikin yanî em dikin wek em ê bikin wek mecmuak stran. Tescîla lê nîzamî çêkî paxiş çêkî. Tescîla nîzamî min hîn. Gerek tu çêkî û vîdyo klîpkî ji xwe re çêkî ji bo bêhtir jî milet Te nas bikî bêhtirî jî tu ku tu bikarî kevî xizmeta hunera kurdî de. Na înşeallah em ê çêkinê. Îvan em ê îro te bi çekê bitebînin. Belê. Em ê stranek dî ji te bigirin. Temam e? Kerem ke. Şeva çûnî min xewnek dî min yar didî li ber derî maçek dida min bi dizî gelek dikir şerm û fedî. Şeva çûnî min xewnek dî min yar didî li ber derî maçek dida min bi dizî gelek dikir şerm û fedî. Ez rabûm ji xewa şirîn lê ev dilê min bû xemgîn bûm har û dîn li ser yarê lê pir xweş e eşq û evîn. Ez rabûm ji xewa şirîn lê ev dilê min bû xemgîn bûm har û dîn li ser yarê lê pir xweş e eşq û evîn. Şeva. Xewna min dî gora sivana me wê di nav dil xistana Lê hingî ez nedimirim Sê tirka lez mana. Jiyan li min geş bibana zê bibama wek sultana Pir giran e evîna te maçek jî lê va dirmana. Jiyan li min geş bibana zê bibama wek sultana Pir giran e evîna te maçek jî lê va dirmana. Xewna min dî gora sibana me wê di nav dibistana Lê hingî ez nedimirim hey sitirka lezmana. Ay vay vay maxa êvan tiva tiva stranê lê klasîkî tişkî dê peyda dike wala stranên te xweş in. Ev jî ya gotinê mamoste Ekrem Omerî ne û awazê min e. Xweş bî. Yanî stran jî wek behrê ne. Hingî mirov Wek gotî lê bigerê her pêşiya mirov bastir heye. Belê, çiqa tu guhdar dikû tu lê digerê bi qêsî pêşiya merov firetir dibe mamoste. Huner êvan dema mirov destkarê hunerî dike mesela niha te destkar kiriye pêşerojê de dema pêş de tê bêjî wa ew Mirov lê dirênê mû dibêjê erê temam e xweş e mû strana dibêjê mû milet mû guhdar dikê lê halbûkî barê barê mirov gelek giran dibê meztir dibê hezkiriyê te bêhtir çê dibê divê te her sal vîdyo klîb wa strana ji bare çikî sekin nebê. Belê rast e her sal bes ne miştergo yanî rewşê aboriyê dima yanî niha piçikekî wilo dim zehmet bûye mamoste bi rastî yanî tu vîdeo klîpa çêkê tu strankê çêkê li stûdyo piçikekî zehmet bûye mamoste. Mamoste yanî dizanî hene arî bibin arîkar jî. Yanî her tu dibînî meselen carna stranek derdikevê hunermendek radije tembûra xwe çê ser Kaşekê ser avekê stranekê dibêjê. Rastî jî ew strana wî bi sedhezaran qet lê guhdar an ku bi milyonan qet belav dibin te nas kir. Yanî mirov ser xwe bisekinê kar bikê wê baş bê te nas kir. Yanî nebêje ev qas dikelifê an ku holê çêdibê an ku imkanê min în. Imkan tu dikarî Yanî bi tembûra xwe, bi muzîkek nazik tu ji xwe re çend strana bêjî. Tu werî vê vê parkê Belê. tu bêjî û kemîrevan jî hene bibin arîkar bi te re wê wê tiştekê Belê. wê xweş derkeve ez bawer dikim. Te nas kir? Belê. Îvan pirsa min ew e berê te te got jî ez li Muzîkê dixim, tembûrê dixim, baxlemê dixim ne? Belê el baxlemê dixim. Tiştekê baş e hunermend aletik ya musîqî bixê. Gelo tu meyla te li ser stranên şoreşgerî de hene ku em bêjin ev 14 15 sal e em bêjin Rojavayê Kurdistanê berxwedanekî herê mezin çêbî û keç û xortê me ku yanî hemberê herê dijminê hov sekinîn. Hunermend jî tê xwestin ku stranên netewî, stranên şoreşgerî bêjî. Gelo tu vê mijarê çawa tu xwe nêzîkê dibînî, tu dixwazî dema pêş de bêjî? Bi rastî mamoste yanî ez gelekî wilo stranên û şoreşgerî wilo min nestrayê. Rastî. Na, stranê min semaîne, hadên, evê evînîne. Ma ne tê xwestin jî ku tê stranên netewî jî bêjî. Belê tê xwestin stranê netewî, şoreşgerî, belê. Yanî dera miho lê dijî mirov gor êş û nexweşiyê miletê xwe, gelê xwe. Miletê mirov bi çi ve mijîl dibê, êş û nexweşiyê wan ho bidê pêşkêşkirin. Her kes kî di aliyê xwe de, yê hunermend di alê xwe de, yê muzîkjen di alê xwe de, yê rewşebîn di alê xwe de, her kes kî em bibin alîkar bi hev re piştgiriya gelê xwe, miletê xwe bikin. Hêvîdar in. Dema pêş de ti jî nava stranê xwe evînî de stranek di duwên em bêjin şoreşgerî jî ti bêjî û ser gelê me û ser Qamişlo te bixwînî, ser Kobanê, ser Efrînê, ser Serê Kaniyê hemî jî bajarê Kurdan e. Belê rast e. Ser Mihabatê, ser Hewlêrê, ser Amedê. Yanî hunermend divê nav gel de bê. Guhdarî êş û nexweşiyê miletê xwe bike. Divê wilo be belê mamoste. Divê wilo be. Nava stranê evînî de. Em mane bi stranê evînî bi rastî. Mane? Pê evînî jî nabê. Pê evînî jî nabê stranê tu dibêjî jî xweş e helbeta ew jî beşek e. Divê mirov her demê yanî wek min ji te re got Evînî jî çend stranên ji bo tê sozê bidî xalê xwe. Belê înşallah. Strana dorê de te çi hazir kiriye? Strana dorê de miya yara min ew bedewe a diyar. Eywa em ê gelek keyf xweş bin. Kerem ke. Ya. Kaware Îvan kaware. Îvan te ez dêno xwe dimê her stranê te di parça dibêjî. Te welê hilbijartiye an ku çawa? Belê mûro hazir kiriye. Ne te welê hazir kiriye. Ev strana Nemir Aram Dîkran e. Newro. Belê. Rastî jî ez jî gelek cara ez stranê Nemir Aram dibêjim. Belê. Em bîr tîn vê êvarê rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Mamoste Aram Dîkran gelekî xizmetekî mezin ji bo hunera kurdî kiriye. Li her çar parçê Kurdistanê jî stranê wîn gelek xweş bîn. Yanî her û her stranên netewî dixwendin, stranên şoreşgerî dixwendin. Belê rast e. Û gelek hunermenda jî stranê wî xwendine. Bi seda hunermenda stranê wî xwendine û stranê wî her dimîn û her em ê bêjin jî em ê bixwînin jî erê wela. Stranî namirim rastî mamoste. Saeta te xweş te jî xweş xweş got stran te xwend. Sax be. Îvan em bêjin pêşerojê de Te'niyete em bêjin tu derketî ji dervê welat? Na. Tu ca tu tu ji Rojava nederketî mesela em bêjin tu neçûyî Başûr an ku Libnanê an ku. Ez çûm Bakur. Te li wada stran negotin? Na ez çûm Başûr û Bakur û ez vegeriyam yanî. Bakur jî. Tu çûyî kî dî heta Bakur? Walla ez çûm Batmanê. Batmanê. Û bajarê Mêrdînê. Mêrdînê. Mirovê te li wir bîne êvan an tu ser kê çûyî kar ve çûyî? Xwe bi çûm. He. Belê. Xweş bîne? He. Çiqa xweş e ne? Xweş e gelekî. Rastî jî dema mirov dibînê ferq nîne. Meselen em niha li Qamişlo ne ev e Misêbîn ber me de. Belê wala. Ber me 100 metre em bi hev e ne. Te nas kir lê mixabin dijminên me sînor danîne û dixwazin me dîrê hev bikin lê înşaellah gelê me jî ew qonax derbas kiriye û siyasetê dikin û pêş ketine. Em em ê her çar parçê Kurdistanê jî em berûhev bên û em ê em ê jî wek viqas miletan viqas gelan em ê jî bigin azadiya xwe. Êvan pêşerojê de te em bêjin ji bo hezkiriyê dengê te em bêjin çi çi li pêşiya te te çi inyete te bikî dema pêş de? Bi rastî mamoste dema pêş de yanî ez dixwazim Rûpela min ya Instagramê heye. Belê. Û TikTokê heye. Yanî ez dixwazim xwe pêş Ser wa de. Ez meqatayê xwe distirînim û ez belav dikim ser wa. Eywa. Bi navê Îvan Hisên e. Îvan Hisên. Belê. Em ji gelê xwe û hevalê xwe jî dixwazin hemî bibin. Sax be. We gotî endamê te. Ne lê dibêjin. Belê. Bibin endamê te û Û divê tê pêşketin yanî her û her tu xwe pêş bixî û ji bo strana kurdî, ji bo muzîka kurdî. Belê. Wek min ji te re got jî huner divê nesekinê, bihere. Wê barê te giran bibe lê tê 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 derbas bikî. Înşallah em ê bi ser kevin. Erê Allah. Strana te adî? Em te bernadin. Tu dixwazî strana bêjî, tu naxwazî ez pirsa jî te bikim. Em stranek dî ji te bigirin. Ya Serhed, keçik dî. Ya Şehîd Serhed. Ma xwe te te destê xwe danî ser ser birînê. Belê bi rastî min mutribê min ê mufedel yanî. Şehîd Serhed bi rastî jî ji wa hunermendê em bêjin muzîk xilas kiribî. Mamostekî gelek navo navo deng bî. Belê. Li her çar parçê Kurdistanê yanî hunermendik wek wî dizanî em bêjin nota mosîqê xilas kiribî mamostekê li ser okostra sekinî. Belê. Te dît stranên wî û mozîka lê dixist dema li tembûrê dixist te digot belkî deh alat pê re ne lê dixê. Ew xwe her li bexlemê tembûrê dixist hewqas dengek xweş hewqas dengek zîz jê derdiket û stranên dixwendin jî Mesen dema me wala oy felek xwendî û ez Kurdistan im, Hewlêr. Belê, belê. Keçik dî bûn, payîz e, dilê mirov dişewitîne. Gelkî xweş e bi rastî. Îca Şehîd Serhed jî rastî jî em vê rojê de em beramberê hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê em bejna xwe ditewînin. Belê. Ku îro ev keda wa em li ser keda wa Em îro li vê dê em strana dixwînin, keda şervanên me, şehîdên me, keç û xortên me ku bi hezaran cangoriyên vî welatî ku xwîna xwe dane heta em gihane vê astê tiştek ji xwe de nehtiye Îvan. Te nas kir hemî keda keda şervan û şehîda û şoreşgera. Îca vê êvarê te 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 di nemir sê nemir te bîr anîn her yekê te te rastî jî Te dilê me şewitand. Lê em hêvîdar in em ji dengê te strana wî bigirin em ê pê keyfxweş bin. Kerem ke. Keçek dîbû lê banîka Xezal dîbû lê banîka Enya gewher enya zêra Kuskê enyê bin şewqê ra Enya gewher enya zêra Kuskê enyê bin şewqê ra De bela bîra te were Ça ez û tu servanî ka Ça ez û tu servanî ka Em dileysin bê xanî ka De bila bîra te were Ça ez û tu servanî ka Ça ez û tu servanî ka Em dileysin bê xanî ka. Derd û kulê me giran e, welatê me bin destan e. Heya azadiyê wem nebînin, xwe nakin kincê bûk zavan e. Heya azadiyê wem nebînin, xwe nakin kincê bûk zavan e. De bila bîra te were Ça ez û tu servanî ka Ça ez û tu servanî ka Em dileysin bê xanî ka De bila bîra te were Ça ez û tu servanî ka Ça ez û tu servanî ka Em dileysin ser xanî ka. Wey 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 wey. Êvan te rastî jî ev strana te gelek xweş bî. Te xweş xwend. Mala te ava destê te sax bê. Sax bê, sax bê. Te jî xweş got mamoste te xweş kir. Te min jî arîkarî te re kir. Ez yanî dema mirov bi hev re dibê arîkar helbeta tişt xweştir derdikeve. Belê rast e. Bînî meselen carna muzîkjenên mezin ev hunermendên mezin stranekê çêdikin. Belê. Belkî em bêjin sih 40 50 kewre sat te nas kir xolarên mezin dengê deng dibê yek piş yek hunermend dixwînin quwet bêhtir çêdibe ca min jî arîkarî bi te re kir. Belê rast e. Hege kêmasîk jî derket divê me spas bi ji te re te xweş kir. Saeta te xweş bi rastî jî te gelek xweş xwend. Êvan hêdî hêdî wextê me jî ber bi dawiya programê diçê. Belê. Em bêjin te çi zehmetî dîtin di pêşeroja xwe yanî em bêjin dema te karê karê muzîkê kir helbeta te dît mirov zehmetiya dibînî. Belê. Yanî em bêjin tişta herê zehmet te re derbas bî. Belê bi rastî. Çi bî çi. Bi rastî mamoste Çi pêşiya te de derket? Dema min dest muzîkê kir. Aliyê muzîkê de mesela yanî zehmetî. Belê min dest muzîkê kir yanî. Te zehmetî dît. Min digot sehl e. Te digot sehl e. Te digot lê trênî mesela hunermend strana dibêje tembîro lê dê strana dibêje tiştekî gelek xweş e ne? Çûn ji xwe re daweta me dî rehmetî Ebdulqadir wan delîl wilo radiştên di stran. Me digot sehl e. Tiştekî xweş e ne? Me digot tiştekî xweş û sehl e bes bi rastî giti tê warê yanî tu dikevî cewê muzîkê de Tracê, laqe, di stîdyowa de wilo piçkî zehmet dibe. Zehmet dibe ne? Bi rastî e. Yanî hinga te ev kar hilbijart te te nedizanî zehmetiya wê heye pê. Na, Te te digot xweş e ne? Me digot sehl e yanî. Erê. E. Gelek baş e Îvan. Di pêşerojê de em bêjin banga te ji bo ciwana, ji bo em bêjin keç û xortên me yê Rojava dijîn. Yanî ti çê banga te ji bo wa çi ye? Ji bo Em bêjin muzîka kurdî, strana kurdî, tiştên filklorî gerek ti tiştê filklorî jî ti bixwînî, ti lê guhdar dikî. Tiştê filklorî yanî ne hemek tişt. Gerek e ti çekê bala xwe bidî stranên filklorî, gelîrî em bêjin wê wê baştir bê. Te nas kir? Belê rast e. Yanî berê de gotine yê kevnê wan nebê, niwê wa jî nîne. Ma ne? Belê, belê wela wilo ye. Divê mirov Çanda xwe ti cara ji bîra nekî. Yanî wek dibêjin. Xasatan ciwanê wek te. Esasê me ne ew fliklor. Fliklorê me yê kurdî esasê me yê bi rastî. He. Bavê te stranê fliklorî naxwîne? Belê bavê me Seyîd Yûsif, Mihemed Şêxo. Erê yê wî demî ye bavê te jî ne? Tev kamil e belê. Silavê me jê re hene. Sax be Em hêvîdar in bavê te bê alîkar bi te re em bêjin stranên fliklorî, stranên yê berê Gelek stranê xweş hene. Belê. Bi sedhezara stran hene. Te nas kir çanda kurdî êvan gelekê berfireh e. Belê. He. Hêja mêvdar in tu jî bi çekê xwe biêşînî yanî tu carek dî bi xêr û silamet em te bikin mêvanê programa xwe gerek te stranên filklorî stranên Înşeallah. Hemî beşa te bixwînî. Ma ne? Înşeallah belê. He. Ji bo ciwana tu çi dibêjî? Rastî ji bo ciwanan ez dibêjim yanî muzîk ne tişkî modayê bi rastî mamoste yanî muzîk wek mişter got seqafet e. Bi rastî yanî vê fitrê ciwanê me gelek pir bûnin muzîk ji xwe re kirine moda. Yanî tu dibînî yekdengî nexweş e. Radijê ewlê dixwe xwe dadixwe belav dike û rûpelay xurt e. Te fêm kir çilo? Yanî bûyê wek şixulê hizîmizî bi rastî ji te re dibêjim. Yanî wilo bûyî muzîk bi rastî. Ez bi hêvî mim yanî muzîkê bi cidiyet razê yanî. Eh. Evên evên ser muzîkê bi cidiyet bin. Eywa te banga te ji bo wa yanî bila li ser strana kurdî, ser muzîka kurdî. Ser muzîkê, ser folklorê, ser her tiştî yanî. Yanî strana rehmetiyê Mihemed Şêxo bibêjin yanî. Ez bi hêvî min qisûra min efû bikin jî bes xera nekin. Na na Xera nekin yanî. Helbeta helbeta stran çênabe xira bibe. Ne stran xaseten stranên kevin hatîn xwendin. Yê filklor belê. Yê filklorî û yê Nemir Mihemed Şêx û Nemir Seîd Yûsif û gelek hunermendên me yên Rojava. Belê rast e yanî. Gerek e Gur wek wa bêjin bila mişkile nîne mozîkek lê zêde bikin kan ku avarên mozîqî piçekê lê zêde bikin tişt nabe. Lê gereke stran bimînê wek xwe gotinê wê awazê mîn cê xwe de û strana bê xwendin jî gerek bêjê stran gotin û awaz ya mesela gava dê te stran a yara min e bedew e te xwend te got ya strana mamoste diyar e lê ez hatî vê de miş Te da fêm kir eh te nas kir bes esla xwe ya nemir aram dikirane eh. Belê te ji min got baş. Gerek e mirov ser va çita bisekinê mirov nezanê jî ne eyb e mirov dikare pirs bike. Belê rast e. Em stran stranek dî ji te bigirin. Belê strana a Îmadarî wekî ava Ferat paqiş û zelal e. Eh wey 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 silavê me ji mamoste Belê silavê me ji Îmadarî re jî hene û ji hemî Xelkê me yê Qamişlo re. Çavê maç dikin. Here hebin. Wekî ava Ferat tu paqij û zelal e. Wek bilbilê rojhelat ji dil ji dil dinale. Wekî ava Ferat tu paqij û zelal e. Wek bilbilê rojhelat ji dil ji dil dinale. Dostê min hiştekê bi vî dilê birîndar Min çavê xwe vekir li ser te bûme bîndar Dostê min hiştekê bi vî dilê birîndar Min çavê xwe vekir li ser te bûme bîndar Wekî ava Ferat tu paqij û zelal e Wek bilbilê rojhelat ji dil ji dil delal e. Were Eyvan were. Saet xweş. Wey sax be mamoste. Wey dengê te li dinê vê. Sax be sax mamoste. Strana Îmadarî bê ne? Belê. Bi rastî jî stranekê xweş bî. Mala te ava. Îvan em gotina te dawî bigirin. Belê. Ji bo me û ji bo temaşevana tu çi dibêjî? Rastî jî em gelek keyfxweş bîn ku tu bî mêvanê programa me Bernama Tevna Hunerê. Belê. Saeta te xweş em her û her serkeftinê ji te re dixwazin. Gotina te a dawî tu çi dibêjî ji bo me û ji bo temaşevanên me guhdar dikin? Belê saeta we tev da xweş Parka Azadî û grûpa teswîrê û grûpa me yê muzîkê jî û saeta te jî xweş gelek spas bi ji te re ji qenala Rojavayê Kurdistanê re û. Belê temaşevanên me hêja vê xelekê jî em gihiştin dawiya programa bernama xwe a Tevna Hunerê. Di dawî de em spasiya hunermendê me yê delal dikin, hunermendê me yê ciwan Îvan Hisên. Her wiha spasîk herê taybet ji bo em bêjin Parka Azadî ku ev cihê xweş dan me mala û ava. Spasiya herê mezin ji bo birayê min ê ezîz Ceger û Gernas. Em her û her serkeftinê ji we re dixwazin û her kesê xizmet kirî mala û ava. Spasîk ji grûpa me a muzîkê re. Her wiha Hemî kemîrevanên me em çavê û maç dikin ji Rojavayê Kurdistanê, ji bajarê Qamişlo. Silav û hurmet ji bo hemî temaşevanên me yên Rojava TV. Bi stranekê em ê bi dawî bikin programa xwe. Em hêvîdar in dilê we bê dema we bimînê xêr û xweşiyê de. Ay lê wesav lê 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 wesîlayê way way Ay lê wesav lê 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 wesîlayê way way Te fursa rê lê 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 heme dayî way way Te fursa rê lê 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 heme dayî way way. Mala we so lê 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 ji mala we da way way Mala rindê lê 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 ji mala we da way way Devra Mosêm lê lê di mala bavê de way way Devra Mosêm lê lê di mala bavê de way way Ay lê weso lê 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 wesîlayê way way Ay lê weso lê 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 wesîlayê way way. Ay lê weso. Lê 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 wesîlayê way way ay lê lê weso lê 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 wesîlayê way way te porsorê lê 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 heme dayî way way te porsorê lê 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 heme dayî way way te gelekî malêm xar lê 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 bravo helîn can te gelekî malêm xar lê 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 bravo helîn can. Li te bibe jehr û mar lê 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 lavo helî can li te bibe jehr û mar lê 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 lavo helî can te gelekî malên xar lê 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 lavo helî can. Îrozistanê wadar hişk bûne pel ji weşanê her der baranê Îrozistanê wadar hişk bûne pel ji weşanê her der baranê Gava dilva me wek dinyaya me Gava düşmin dur hesre çaveme Gava dilva me wek dinyaya me Gava düşmin dur hesre çaveme Ez şevekim Tu sebrame bete naye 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 xewame. Vaya burî û çû diçe ji emrê me Bêtenayê tiştek ji destê me Vaya burî û çû diçe ji emrê min Bêtenayê tiştek ji destê min Gava hatin me wek dinyaya me Gava dijmin dur hesre çavê me Gava dilva min wek.